Dem baş şopdarê me yên hêja. Vêk xeleka xwe de em ê li ser sîstema hevpeymana civakî bisekinin û perensîpên bingehîn ê vê hevpeymanê çi ne em ê ji we re ragihînin. Madeya yekem, Ev mîsaq hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Pêşgotin cewher û beşekî bîngehîn ê vê hevpeymanê. Madeya duyem, Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe dispêre sîstema demokratîk, ekolojîk, civakî û azadiya jinê. Madeya sêyem, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî civaka exlaqî û siyasî li gor prensîpên modernîtiya demokratîk li beramberî modernîtiya kapîtalîst bi pêş dixe. Madeya çarem, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî ji îradeya gelan û komên bi awayekî azad û wekhev bi riya hilbijartinên demokratîk beşdarî rêveberiyê dibin, rewamendiya xwe digire. Madeya pêncem, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşekî bingehîn ji Komara Sûriyê ya Demokratîk e. Madeya şeşem, Li ser erdingariya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ziman hemû di warê jiyana civakî, zanistî û çandî de wek hev in. Heqê her gel an komeke çandî ye ku bi zimanê xwe yê zikmakî jiyana xwe birêxistin bike û kar û barê xwe birêve bibe. Madeya heftemîn, Zimanên erebî, kurdî û siryanî li herêmên Rêveberiya Xweser ya Demokratîk zimanên fermî ne. Madeya heştemîn, Navend û aleyeke taybet a Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye û li stenişta aleya Komara Sûriyê ya Demokratîk tê hildan. Her wekî logoya wê jî heye li gorî qanûnê tê birêxistinkirin. Madeya nehemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî xwe dispêre perensîpa serxwebûna dadweriyê. Madeya dehemîn, Sond, Ez bi Xwedayê mezin sond dixwim û sozê didim şehîdan ku pabendî hevpeymana civakî û madeyên wê bim, mafên demokratîk ên gelan û nirxê şehîdan biparêzim, azadî, aramî û ewlekariya herêmên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Komara Sûriyê ya Demokratîk biparêzim û ez ê ji bo jiyaneke xweş a azad, pêkanîna edaleta civakî li gorî prensîpên neteweya demokratîk kar bikim. Madeya yazdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji kantonên ku li ser bingehê feraseta demokrasiya xwecihî hatine avakirin pêk tê. Ev kanton jî xwe dispêrin sîstema demokratîk ê rêxistinên demokratîk ên konfederal, kom û beşên civakê. Madeya dozdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe dispêre civaka birêxistinkirî ya demokratîk û ferdê azad. Her wiha rêxistinên xwecihî yên gelan, kom û pêkhateyan jî li gorî rêgeza demokrasiya yekser ji xwe re bingeh dibîne. Madeya sêzdemîn, Biryarên ku rasterast bandorê li pêkhateyan dikin li ser bingehê lihevhatinê ne. Madeya çardemîn, Jiyana demokratîk, ekolojîk û civakî bingeh e. Divê xebat ji bo avakirina civakeke demokratîk û ekolojîk bên kirin. Divê nêzîkbûn û miameleya neheq bi xwezayê re talankirin û zirardana wê were qedexekirin. Madeya pazdemîn, Nirxên jiyana hevbeş li gorî prensîpên neteweya demokratîk in û ew jî li ser hîmê xwişk û biratiyê ne. Di çarçoveya vê prensîpê de li jêr sîstema civaka demokratîk di navbera gel û komên li Bakur û Rojhilatê Sûrî hemûyan de civakeke azad û adil were xurtkirin. Madeya şazdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê mafên gelê Kurd ên siyasî, aborî, çandî misoger dike û xisletên wî yên dîrokî û xetên sereke yên demografiyê yên herêmên Kurdî diparêze. Madeya hevdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûrî mafên gelê Siryan û Aşûr yên siyasî, çandî û aborî misoger dike. Her wiha hebûnên wî ya dîrokî diparêze. û çi guhertineke demografîk li herêmên wan li ser bingehê nûnertiyeke neadilane û perensîpê lihevhatinê red dike. Madeya hîjdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk xwe dispêre aboriya civakî ya li ser bingehê debar, têra xwekirin, geşpêdana domdar û hevsengiyê. Madeya nozdemîn, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk aboriya komînal a civakî ya jinê bi pêş dixe û kesên ku aboriya jinê xirab bi kar tîne û kêsbaziyê dike red dike. Madeya bîstemîn, Çavkaniyên aboriyê yên xwezayî milkê tevahî gelan e. Bikaranîn û xebitandina van çavkaniyan wê li gorî pêdiviyên kantonan bi awayekî adilane werin kirin û ev bi qanûnekê têne rêxistinkirin. Madeya 21 î, Divê derfetên sîgorta tenduristiyê ji bo tevahî civakê bêne tedarikkirin û divê tevahî xebatên tenduristiyê bê pere û belaş bin. Madeya 22 î, Yekdestdarî û kêzbazî di qadên perwerde û tenduristiyê de qedexe ye. Madeya 23 î, Şehadet nirxekî herî pîroz e. Rêveberiya Xweser ji bo malbatên şehîdan, birîndaran û dîlên di destê dijmin de bibin xwedî jiyaneke birûmet her cûreyê îmkan û derfetê dide. Madeya 24 în, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê di tevahî warên siyasî, civakî û îdarî de xwe dispêre sîstema hevserokatiyê û nûnertiya wekhev a her du zayenda tê de wekî perensîp qebûl dike. Jin bi awayekî xweser sîstema xwe ya konfederalîzma demokratîk birêxistin dike. Madeya 25 în, Maf û azadiya jinê û wekheviya di navbera her du zayenda de misoger e. Madeya 26 în, Jin di nava malbateke demokratîk a dispêre hevjiyana azad de xwedî îradeya xwe ya azad e. Madeya 27 în, Parastina jiyan û sîstema ekolojîk erka her welatî, civak, rêxistin û saziyan e. Madeya 28 în, Ciwan hêza çalak û pêşeng a civakê ne. Di qadên civakî hemûyan de xwe bi awayekî xweser birêxistin dike. Bi îradeya xwe ya azad û hêza xwe ya rêxistinkirî beşdarî hemû warên jiyanê dibin. Madeya 29 în, Nûnertiya adilane ji bo pêkhateyên hemûyan di saziyên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de li gorî demografiya kantonan tê kirin. Madeya siyemîn, Li hemberî her çi xeteriyeke hundir an derve, xweparastin mafekî rewa ye. Ji erka ferd û komên ku li bin banê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk in ku berevaniyê bikin û eger êrîş li dijî wan pêk bên rûmeta xwe biparêzin. Madeya siyekemîn, Welatî di nava Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de ferdekî azad e û xwedî nirxên exlaqî û demokrasî ye. Heqê wî ye ku ji komîneke zêdetir beşdarî komînan bibe. Madeya 32 în, Şûnwar û berhemên dîrokî, folklor û rê û resmên çandî yên gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê mîrateyeke nîştîmanî ne û ji erka her ferd û civakê ye ku wan biparêze. Madeya 33 în, Heta qanûn hukm nede nabe ku kes sûcwar were dîtin û cezakirin. Madeya 34 în, Heta ku sûcê bersûc bi hukmekî neyê piştrastkirin ew bê sûc e. Madeya 35 în, Bêyî qanûnê bac û xerc tune ne. Madeya 36 în, Erka Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku herêmên dagirkirî rizgar bike û xelkê wan deveran vegerîne cih û warê wan. Em gihiştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopîn, bimîn nava xêr û xweşiyê de.